Dibêjin rojekê ker derket huzûra paşê. Got paşayê me, derdekî me heye, ez dixwazim tu ji vî derdê min re çarakê bibînim. Paşê got ka keremkê bêje, derdê te çi ye, ez te gudarî dikim. Kerê got wela paşayê me, ez dixwazim ez bizewicim û qelenê min jî tune ye. Padîşah hêrs bû, got derkeve bicihem, kerê pîsê heram, tu kerekî reşî qîlî pîsî, ma wê kê te bixwaze? Derkeve bicihem, ma tu fedî nake, tu ji bo vê meselê derketî huzûra me. Kerê dît ku paşê ew qewitand û mehçûb kir, bi carekê de cesareta xwe kom kir û li hember paşê sekinî. Got paşayê me, hele wa rind li va her di çavê min binerin. Paşê got, min rind li çavê te nerî, ka keremkê bêje îja tu dike bêçe. Kerê got wela paşayê me, ne kerê fena min bin, tu saetekê nikanî li ser vî textî û li vî meqamî rûne. Dihadê bi xatirê te.